Ji hêjayê Meyîser Ubeyd, berbijêrê partî li bazineya Dihokê li ser vê mijarê û zêdetir radiwestim û dipirsim. Hêjayê Meyîser, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 weke kandîdekê Partiya Demokrata Kurdistanê ewa dihî çêbûyî li Dihokê û înana pas û koster û trombêlan ji deşta Neynewa, ji Mîsil heta Silêmaniyê bigire derbasî nav Dihokê kirin bi hesab eve lehengir û dengderên Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê ne û Pavel Talabanî dîsa hat û hawar kir û gotî babê min parêzgeha Dihokê ya damezrandî û êdî bi axiftinên bi vî rengî weke berbijêrekê partî hîn çawa şirove dikin û vê helwîstî çawa dibînin? Belê spas bo televîzyona 24. Wellahî cihê daxê ye du du tişta. Yek serokê hizbekê vî şêweyê nav bajêrekê de van cure qisa bikin me îhtiram bo pêgehê wî yê hey. Çiku reîsê hizbekê ye. Ker wekû şexs rastî jî melesef. Ya duyê ev bi xwe vî wêneyê diyar kir, vî teswîrê diyar kir, ev xelkê li derve înayê manayê ev e ku ew pêgeh û ew nifûsa xwe nemaye berdewam û li hemî qonaxa de wan xelkê xwe yê bi cih hêla yan ew xelkê întîma bo hebûye yan jî ew xelkê pê ve girêdayî li her merhelekê ev e netîceyê hindê ev e jî wê wê çendê diyar diketin belê berdewam van Kurdistan xelkê Kurdistanê bi cih hêlaye çi cara wekû Hizbek neşiyana xwe bi xelkê xwe bikene xwedan ji ber hindî jî mecbûr may biçin xelkê li dervey birayet ereb bin ka her êkî dî bîtin li cihên cuda cuda li Kerkûkê li Mûsilê bî nevêrê da bêjin me hecm Dihokê hey bajêrê Dihokê dê bîstê heyvê wê biryarê det ka xwedanên Dihokê kî ne yêt rasteqîne bajêrê Dihokê dê wê biryarê det ka kî ne bûyne qurbanî û kî ne berdewam Xwe bi xelkê Dihokê kiriye xwedan, xwe bi şehîdên Dihokê kiriye xwedan, xwe bi dest destkeftên Dihokê kiriye xwedan we dîsan qurbanî day bi hondê Dihok ya berdewam avadan û serferaz û xwedana xwe şehîd û pêkvejiyanê bîtin. Baş e. Wekî yek ji xelkê sinûrê parêzgeha Dihokê bila ev pirsiyara bîtin. Yanî yekêtî bo xelkê sinûrê parêzgeha Dihokê çi kiriye heta evrûke bihên bangeşeya xwe li wêrê bikin? Lawla em pisyar keyn bo xelkê Duhokê ne tenê bo xelkê Duhokê em pisyar keyn pêşî bo Hewlêrê çi kiriye, bo Silêmaniyê çi kiriye, bi dehan karekterên xwe yên siyasî ku ew ên jiyana xwe hemî li pêşmergatiyê û nivîsînê da birê evrûke yê welê kirî bi leşkerkêşî ser malê di wan dadigirin. Vêca înca bihêr behsê çêbûna Dihukê bike, Dihuk bajêreke xelkê Dihukê bi xwe bi piştevaniya Partî Demokratî Kurdistan bi serokatiya Serok Barzanî yê şiyayê xwe bikete Dihuk û bi şehîdên xwe ya diyar e jimare diyar in serdemê dataya em bizanîn şoreşên pêşiyê de Dihukê xelkê Dihukê çend qurbanî da heta Dihuk kiriye Dihuk. Em şerê DAIŞ de pisyar bikin li bajêrê Dihukê çend şehîd dane heta ku Şiyayê nehêlin DAIŞ bi ser ser bi serkêşiya Fermande Mensûr Barzanî nehêla daxilî Dihokê bin. Em bihên wan dataha pisyar kin aya çend qurbanî da heta Dihok bihê bibîte Dihok. Vê car evrû serok hizbek ku bihêtin û bi şêwazekê ne serdemyane, bi şêwazekê neşirîn, melesef, bihête bajêrê Dihokê destkeftên qurbanî û şehîd û pêşmergên Dihokê bi xwe hesêb ket we dû qisên gelekê neşayiste, Ne li mistewayê hîç hizbeka dinyayê neyêt serdem, neyêt kevin ser van stêca firêdet û livînêt ne ne çave rêkirî ku tu serokê vêca hizbeka piçûk û mezin bî. Bele. Çi çêbûye? Cudaş helbijartinê di borî ev care çavê Yekêtiya Niştîmaniya Kurdistanê li wergirtina Hewlêrê bîtin û bihête Dihokê bi vî rengî bangeşeya xwe biket. Hewa dît çawa axift. Axiftinên wî ne layiqê hindê ne ku ez vêrê dubare kem. Bilekis ew xelkê înayê jî eger xelkê wan jî bî derve îna bî li perê Dihokê an layê Dihokê dana bes danehên xedematên Dihokê bibînin, pêşkeftina Dihokê bibînin, rêya ew bînasazî û ew zanko ya ew çêbûna overpasa û ew rêkên cuda rêkobanên Dihokê bibînin çunku ew dizanin wan di Silêmaniyeyê çi kirî. Ew dizanin wan bi hemî royekê pêşkeftinê veka li Silêmaniyeyê çi kirî, sê beşê bûdca Dahatûyê dahatiyê Silêmaniyê li kevn û ûnûke jî yê berze ye ku kes dizanê kî ve çî bi dehan proje biryarê ser hatiye dan, budce boyê hatiye danan ew pareyê berze ye û kes dizanî kî ve çûye. Heta bangeşa xwe neviya bîne nîveka Dihokê da wê pêşkeftina Dihokê xelkê wan nebînît û dilê wan Silêmaniyê. Silêmaniyê sar nebît. Ev pêşkeftina li Hewlêrê û Dihokê çêbûy piştî desthilata wan ya ya miletî, desthilata wan ya xelkî tê de nemayî, xelkî îdî bawerî bi stratejiyeta wan nemayî, xelkî bawerî bi fikra wan nemayî, xelkî bawerî wê nemayî ewa ew dibêjin li ser şaraa tiştekî ewa pişt perdê tiştekî diye. Li nîveka bajêrê Dihok em hat bi keyfa xwe axivt, em pirsiyarekê bikeyn. Serokê hizbekê hatî li bajêrekî ku em sed sedê dizanê 90 sedê partî ne. Ya hatî bangeşa xwe diket, qesê dine şirîn jî. Vêrê bes vêr vê pisyarê timam bikim. Û li nîveka bajêrê Duhokê tehdîda diket ew xelkê ne wekî wî bax bin, ne wekî wî teserufê bikin, dê mesîrê wan piştî hilbijartina yan bi zût yan bi hilbijartin ev e çi cûrê partiyê ye? Ev e çi cûrê serokekê partiyeke bangeziya daxwaza hilbijartina û demokrasiyetê û niza çi diketin? Yanî li bajêrekî di wate Duhokê wesa nîşa da ew perî demokrasiyetê tê da, ew perî edeb û îhtiram û her tiştekê tê da bes xelkê Duhokê xwe neîna wî mistewa ku li gor mistewayê ewan mel-esef ne caba wan bide ne bihêne ser xetê çiku em perwerdekiriyê di rêbazekê ne ew jî rêbaza Barzanî ye niştîmanperwerî û raportên navdewletî eger em bihîne ser hilbijartinan bi taybetî Dê bû Partiya Demokrata Kurdistanê ev hilbijartine çawa bin? Li gorî raportên navdewletî dibêjin zorbeya gencan dengderên Partiya Demokrata Kurdistanê ne. Cenabê we jî çendîn sal e di nav rêzên law û gencên Partiya Demokrata Kurdistanê xebatê diketin. Boçî genc dê partî hilbijêrin? Eger çi ye? Belê. Ya yekê bi şanazî ve berî hilbijartin pêşî sê manga jî biryara da roja hilbijartinê jî bihête dan. Me wek Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê îstîftayek kir ku zêdetir 65 sedê lawên Kurdistanê li gor ewa me kirî wek Yeketiya Lawên Demokrata Kurdistanê bû cihên şole jê jî me hate hinartin ku dê rêjeka zora baş ya lawan beşdarî hilbijartina ke dengê xwe dete Partî Demokratî Kurdistan. Law jî Ku rêjeka zor bi şanazî ve ya vî welatî ser vey 50 sedê tebeqa lawan e anku çîna lawan e seht ketê ka dê her hizbek an proje her hizbekî çi ye li gor projê wê dengê xwe de çiku lawê nûke lawekî serdem e, lawekî hişyar e, lawekî dibînê di welatên derve de çi diqewimî, çawa bi rê ve çî bi çi rengekê. Lîsta Partî Demokratî Kurdistan ya 110 vê carê ku karnamayê bi 14 xalan pêk têtin, ew xala hemî ew in ku ew ê law xwe tê de dibînin. Taybet xala nehê û xala yazdê ku girêdayî wî bernameyê karê min e subhê li Perlemanê Kurdistanê bêxime xizmeta lawan eker em me baweriya dengdera bi dest xwe veyîna, baweriya lawan bi dest xwe veyîna. Ew jî xala bêkariyê û delîvên kariyê ya nehê. Xala yazdê jî xala keltûr û werziş û lawan e. Ji ber hindê ye lawê hişyarê vî serdemî yê seht ketê ku part û lîstên neguhir û berdewam wekû hizb xwe kiriye qurbanî nîştîmanê xwe, xwe kiriye qurbanî welatê xwe, xwe kiriye qurbanî wan proje û wan bernamaya ew ê di xizmeta miletî de Partî Demokratî Kurdistan e û lîsta 190 e. Ji ber hindê jî wê bawerî wê baweriya bo lawî çêbû li her hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê. Bêje Meyser pêşî nûke Kurdistan 24 digel xelkê Dihûkê axiftibû dema wan guhdariya gotara Serok Barzanî dikir di mezintirîn kernavala partî li Hewlêrê. Kesekê dan emir li Dihûkê ev axiftine got û bi rastî serinca min rakêşa. Peyamnêrê me pisyar jê kir di dengê xwe de ye kê? Bersiva wî eve bû. Got, Eger partî nebît em çûyîne. Eger partî nebît kes hesabê bo me naket. Bi taybetî di vê kivanê de tu çawa dinirxînî nerîna hewlatiyan li ser wicûda Partiya Demokrata Kurdistanê û peywendiya partî bi berdewamiya qewarê destûriyê Herêma Kurdistanê û senga Kurdan li navçe û ser astê navdewletî? Ev li vêrê de em yek pisyar bikeyn. Erê projê Van hizbên nû kel gorepanê de û dengdane bîstê mangê çiye ji bilî şikandina anku herifandin anku dê wergirî nebe. Ji bilî vê projeyê wan çe bo vî xelkî bo vî welatî. Ji bilî vê miarizê projeyê wê çiye ji bilî dabeşkirina tankerê tavê. Heger ewan projeyê dabeşkirina tankê di avê hebît kabîna nehê projeyê dirustkirina bendava hebît de xwe da bişên vî welatî pê bi rê ve ben. Hemî projê di wan, axivnê di wan, şîaratê di wan ew in ka dê çawa partî şikênin. Hemî şîaratê di partî, karnameya partî bi her 14 xalên xwe ve ew e ka dê çawa vî welatî berev pêş ve be. Belê dinya hemî, welatên cîran, Bexda, Kurda û Kurdistanê. Bi çavê Serok Barzanî re dibînin, eger ne û çavê partî û bernameyê partî de dibînin, hemî gava çavê wan ê lê pêngavên partî çi ne bo dahatûyê Kurdistanê. Çavê wan ê lê li gotarê di Serokî de dê kîş ristê dê kîş ristê havête li bazarî de ku dê sibahî bîte bo mezinkirina pêgehê Kurda û Kurdistanê ji ber hindê jî hesabkirin bo partî li her çar parçeyê Kurdistanê û dinyayê bes hesabê bo Serok Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan tête kirin. Ji ber hindê jî ev hizbêndî ku vê xwe bikene waqe yê tên şerê digel partî dike ne digel Bexda û Tehranê û Enqere dike. Gelek spas hêjayê Meyser Ubêd, berbijêrê partî li Bazina Duhokê.